Ji her demê zêdetir, gelê Kurd ê ku li ser erdnîgariya Sûriyê jiyan dike, çaverê ye ku yekîtiya Kurdî pêk were û Kurd ji hev re bibin balpişt. Ji bo pêkanîna vê gava dîrokî, bi dehan hevdîtin û însiyatîv, di serkêşiya wê de însiyatîva Rêber Abdullah Ocalan derketin holê û banga yekîtiyê hate kirin. Di vê çarçoveyê de Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk Xerîb Hiso xebatên yekrêziya mala Kurdî ji Rojava TV re nirxand û destnîşan kir ku Kurd di pêvajoya heyî de hewceyî yekîtiyê ne. Pêvajoyê ku çêdibin derfetek mezin dide avakirin ku daha zêdetir Kurd ber bi hev diwerin û Kurd miletekî rêxistinkiriye jî di van mijarên yekîtiyê û derê de. Belkî hinek pirsgirêk hebin lê ne pirsgirêkê ku li pîşiya yekrêziya Kurdî an yekîtiya Kurdan jî bibe asteng yanî ne wisa ye. Hewldanên mezin têne kirin çi ji aliyê hêzên Kurdî de dibe, çi ji aliyên kesayete de dibe, kesayetên bandor hene meselen rolek pir mezin dilîzin, nimûna herî mezin a meselen însiyatîfa Heval Mazlûm Ebdî yanî ji bo yekrêziya mala Kurdî bandorek pir mezin çêkiriye. Her wiha Xerîb Hiso bal kişand ser nêzîkatiya ENKS'ê ya dawî û diyar kir ku gavên erênî ji aliyên wan ve ji bo yekrêziya Kurdî hatine avêtin. Di vê demên dawiyê de meselen ew jî dibe bersivek, ew jî dibe dibe quwetek yanî ji bo yekrêziya Kurdî meselen hevdîtinê wan bi General Mazlûm Ebdî re çêdibin, bi Başûrê Kurdistan re çêdibin. Yanî em jî di wê baweriyê wê hêviyê de ne yanî em naxwazin demê winda bikin, em naxwazin ev pêvajo ji kîsî me here. Em tiştê ku em dixwazin em eliyetekê û sîxetekê wek dibin çarçova sîxetekê di belgeyekê de em li hevdu bikin yanî û di qenaeta min de ev belgena jî têne yanî niha şûnde têne ser masa, têne nîqaşkirin, têne guftugokirin. Xerîb Hiso di dawiya nirxandinên xwe de anî ziman ku Kurd di Sûriyê de aktoreke bingehîn in di çareseriya pirsgirêkan de û hêvî kir ku Sûriyeke aştiyane ku mafê hemûyan diparêze were sazkirin.